12 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Qesêdê li gundewarên Minbiçê 22 çete hatin kuştin. Êrişên çeteyên dewleta Tirk a dagirker ên li ser gundewarên Başûr Rojhilatê Minbiçê dewam dike. Li hemberî van êrişan berxwedana şervanên Meclisa Leşkeriya Minbiçê û şervanên Yekîniyên Parastina Jin YPJ jî didome. Di berdewama ji duh sibê heya îro sibehê ve 22 çete hatine kuştin û zêdetirî 25 çete jî birîndar bûne. Navenda Ragihandina Qesêdê derbarê mijarê de li ser malpera xwe ya înternetê daxuyaniyek weşand û ev agahî parve kirin. Hêzên me roja pêncşemê bersiva êrîşeke berfireh a dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê dan. Di encamê de bi dehan çete hatin kuştin û bi dehan jî birîndar bûn. Parêzer û erebeyên wan ên leşkerî hatin îmhakirin û parêzerên din jî derb xwar û panzerên din jî derb xwar. Di encama berxwedanê de 22 çete hatine kuştin, 25 jî birîndar bûne. Ji ber derbên giran çete neçar man birevin û xwe di kûzikan de veşêrin. Yekînên Şehîd Harûn jî çar ji çar li nuqte û kombûnên çeteyan dan. Di encamê de birîndarên çeteyan çêbûn û erebeyên wan ên leşkerî hatin îmhakirin. PYD êrişên li ser Elewiyan divê bisekinin, rîska şerekê navxweyî wê rû bide. Meclisa Giştî ya PYD derbarê geşedanên li herêmên Elewiyan rû didin de daxuyaniyek weşand. Di daxuyanê de hat gotin, Li peravên Sûriyê, Humus, Şam û gundewarên Hamayê ku Elewî lê dijîn xwepêşandan hatin lidarxistin. Ev xwepêşandan piştî belavbûna dîmenên êrişa li dijî Perestgeheke Elewiyan li Helebê çêbûn. Li vir gule li xwepêşandanan hat berdan. Li Hamayê jî darên ser sedsalê hatin şewitandin. Em binpêkirinên li dijî her bawerî, çand û ol û neteweyên şermezar dikin. Dibe ku ev binpêkirin wê welatê me Sûriyê ber bi şereke navxweyî ve bibe. Divê dawî li rewşa parçebûna nîştîmanî were anîn, di daxuyanê de ev bang li gelê Sûriyê tê kirin. Çareserî ew e ku xelkê peravê herêmên xwe bi rê ve bibin. Ji bo rêgirtina li ber şerekî taîfî divê xelkê wan herêmên ewlehiya xwe ya navxweyî biparêzin. Em bang li tevayî hêzên demokratîk ên li Sûriyê dikin ku bi hev re ji bo rawestandina van binpêkirinan bixebitin. Her wiha divê pêvajoya derbasbûnê de xebateke hevbeş bimeşînin da ku Sûriyê ber bi aramiyê ve bibin. Li Dêra Zorê di êrişên DAIŞ'ê de du şervanên Qesêdê şehîd bûn. Navenda Ragihandina ya Qesêdê derbarê mijarê de daxuyaniyek weşand. Daxuyanî wiha ye, Ji ber rewşa aloz a li Sûriyeyê û êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên li ser herêmên Bakur û Şatê Sûriyeyê, rêxistina DAIŞ'a terorîst hewl dide sûcê ji rewşa tevlîhev a li Sûriyeyê werbigire da ku xwe zindî bike û hêzeke bi dest bixe ku kiryarên terorî pêk bîne. Di serî de herêmên Bakur û Şatê Sûriyeyê dike hedef ku yên herî ewle û aram in. Şêniyên girêdayî rêxistina DAIŞ'ê terorîst duh êvarî gelek kiryarên terorî pêk anîn. Li bajarokê Mergeda yek Gundewarê Rojhilatê Dêrazor erebeya hêzên dîsîplîna leşkerî kir armanc. Di encamê de şervaneke şehîd bû. Li bajarokê Şihilê jî şaneyên rêxistina terorîst ên êrîşî erebeyeke hêzên me yên ku dewriyê leşkerî dimeşand kirin. Di encamê de şervaneke me şehîd bû. Şaneyeke din a rêxistina terorî bi guleyên RBK li îstasyona avê ya li bajarokê Dîbanê jî xist, di encamê de zirareke madî çêbûn. Ev êrîşên piştrast dike ku çiqasî dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê êrîşê herêmên Bakur û Şatê Sûriyê dikin, ewqasî rîska rêxistina DAIŞ'ê jî zêde dibe. Dayikên Aştiyê yên di sala 2014 de li dijî êrîşên DAIŞ'ê yên li ser Kobanê çûbûn ser sînor bal kişandin ser êrîşên ser Bakur û Şatê Sûriyê û gotin divê em dîsa bi rihê 2014 xwedî li Kobanê derbikevin. Em çûn rast dîsa wê dê şer wî ser Kobanê şer giran wî. Em dîsa melat hemî me bangewazî li melatê xwe gelê xwe gelê Botanê kir em hemî çûne ser sînor. Li ber sînorê Kobanê em sekinîn me nobet girt. Me xwarin ji hevala re çêdikir. Me cenaze tatin em li wa cenaze dibîne xweyî çona xestê em çon wa xweyî derdiketin. Em serê kaniyê bî dibêjim. Me li wê dê çend cenazê xwe me gelek cenaze li wa da veşartin û me. Pênc şeşê va em mane wê dî carekê dîtir em vegeran du sê roj ketine wê dîsa nobeta me çêbî dîsa em carek dî çûn mane wê dîsa du roja em mane wê dî û cara nevîca ez cara ewilê em çûn agir berdan çadirê me bîber gaz avête gênca têl qetandin em dibîjin weke wê sala 2014 em ê dîsa niha rojava xweyî derkevin dîsa em ser lingane Çi bê milê me em ê bikin. Dayik bangewaziya me ji her çar parçeyê Kurdistanê re here. Bila her çar parçeyê Kurdistanê destê xwe bidin hev, bila bibin yek. Heta em nebin yek em ê biçin yek bi yek. Wî demî me bangazî gel kir, gel rabû ser seferberdilikê. Jin û mêr û kal û pîr û zarok heftî salî heta heft salî rabûn piştevaniya gelê Kobanê kirin. Dîsanê em gazî dayikê xwe dikin her çar parçeyê Kurdistanê. Heger em ne rabin destê êkûdê negirin heçku sed sala em ê paş de çin. Dem dema azadiye. Dem dema dayika û ciwana rabin ser xwe. Ferset ketiye destê me de. Izna Xwedê serketin ya me. Qesebê ne bê xwe ye. Kovanê ne bê xwe ye. Lewla serê zarokê va dayika Xweyê wê hene. Bêje hema bangaziya min ew e, gel rabe dîsanê em ê nobetê xwe dewam bikin tişta dikeve ser milê dayika em ê kin û em hazir in dîsa em ew dayik. Em gazî gel dayikê Botanê tî yê Kurdistanê tîn em bêjî de hemî de rabin destê xwe bidin yek. Em gazî miletî dikîn, em bêjî biratiyê bikin, biratiyê bixwazin, destê xwe bidin êk. Bila vê vê ewêdiyê vê nexweşiyê ji nêva xwe derêxin. Heta em destê xwe nedî êk, heta em nebî êk, em ser nabin. Werîşe Muradî û Paxşan Azîzî bi malbatên xwe re hevdîtin kirin. Girtiyên siyasî Werîşe Muradî û Paxşan Azîzî li girtika Evîn ya Tahranê têne girtin û biryara dadgehkirinê dane wan, demeke dirêj e ji mafên xwe yên serekî hatibûn bêparkirin. Rêveberên girtîgehê dermankirina wan jî asteng dikir û hevdîtina bi malbat û parêzerên wan re hatibû qedexekirin. Hat zanîn ku Werîşe Muradî û Paxşan Azîzî di 22 Kanûnê de bi malbatên xwe re bi qasî Nîv saeteke hevdîtin kirine. Belê godarên me nûçeyên saet 10 pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.